Carna min şinka dibihîzin dibê insan çûne Ewropa edet û teqalîd û kulturê xwe ji bîr kirine. Birayê me edet û teqalîd û kultur kujan dibêjê? Ew edet û teqalîdê ku tu dibêjî eşairî, ew edet û teqalîdê axa û muxtar e, edet û teqalîdê şêxê eşîr e yan şêx û meşayîx û mala û miftiyê edyan e birayê min, yan edet û teqalîdê dijminatiyê ku yekî yek bikuşta. Ê xwediyê ku hatî kuştin, heyfa xwe xwazin hilînin. Li yekî digerin ji malbata wî. Birakî wî bêsûc, xalkî wî, amkî wî bêsûc, heyfa xwe ji wî hilîrin. Birayê min. Ev welatê halo, miletê halo li welatê halo, tim û daîm bêkar û bêemel in. Tim û daîm feqîr in. Tim û daîm şixul li wan welatan in a. Tim û daîm ew welat yan miletê wî welatî ji welatê xwe baz dide ji ber nanê zikê xwe ji xwe re li deverek digerin, li welatkî xweştir digerin ku jiyana xwe li wê derê berdewam bikin. Çima? Ji ber ku ev kultur û edet û teqalîdê xurafî ku di nava me de gelkî şax û perê xwe berdana, birayê delal bav û kalê me çilo bûn em ê tiştê baş ji bav û kalê xwe bigirin. Em hemî tiştê wan navêjin, em nabê hemî tiştê wan xerab bû. Lê belê gelek tiştê wan jî bi nezanî, gelek tiştê wan ne bi zanebûn û bi rêk û pêk, ji ber ku mejiyê wan û serê wan hatibû şiştin, efkarê wan bûbûn efkarnî bi rastî zingargirtî û ew efkarê zingargirtî tu nikarî di vê demê de berdewam bikî bimeşînê. Heta bi dilketinê di welatê me de çênabû. Heta niha jî gotarê aliyê Kurda wan keçikek dil bikevê xortkî, bavê keçikê nedê, kurik ji xwe re birevînê yan birakî wî bikujin, bavî wî bikujin, ahlkî wî bikujin, me heyfa keça xwe dan. Yan yan keçikê bikujin, wela me çû şerefa xwe şişt birayê min. Yan şêxek malakê werê civatkê hemiçkê ji ber rabin, cihê xweş û xwarina xweş û jinka xweşikiya wî ye bire. Axa ku şêxkî eşîra yê werir kurk û eba li ser milê wî ye kîlok simbêl li ser e birayê min elêf û bê ji hev di fêm nakê serê xwe û lingê xwe ji hev fêm nakê çima şêxê eşîrê ya yan mezinê eşîrê ya qedr û qîmetê wî ji ê mihendiskî înjînoakî yan jî profesorkî bêtir a çima axayê eşîrê ya. Van xurafat û teqalîdê halo ku di nava me de şax û perê xwe berdana, û bi sedê sala ku na me de berdewam kirin birayên di vî wextê hazir de nema dimeşî. Yan hûn ê xwe pêş bixin, yan hûn ê zane bibin, van xurafata ji nav xwe bavêjin, yan hûn ê rajin qelemê û bidin dûv qelemê û zanebûnê, yan hûn ê dev ji van efkarê pîs berdin. Heta şeref û namûsa xwe jî kirine jinik. Bi salê salê bi seda jin di nava Kurda de tên kuştin. Qetilîama jina tînin birayê min û heta wan xweşik naveşêrin jî. Wan tavêjin çolkê û li wê derê li wê çolê berdidin. Kî dixwê û kî çi bi laşê wan tê, keçikê bê gunuh, bê sûc û bê sebeb. Çima? Dibêjin ji ber ku em ê keça xwe bidin pismamê xwe, yan kurxalkî xwe, yan kuramkî xwe. Ber ji kûçikî me re bê çêtir e ji yekî xerîb re. Baş e, belkî ne bi dilê wê keçikê ye. Ew keçik naxwazê wî kuramî wî pismamî re bizewicê. Yanî heyatik bi zorê dixwazê bûye însanê re ava bikê. Lê ez ecêbmaya ku ez bînim ecêbmayî, matmaya ku ez bînim matmayî birayê min. Ew bênamûsê kuram yan bênamûsê kurxal zanê ku ew keçik dil ketiye yekî de. Kêfa wî ji yekî dir tê. Baş e tu çilo li ser xwe qebûl dikî. Yek ku eşte nekî û yek ku dil ketiye yekî de. Ti li cem xwe qebûl bikî û ti bê illeh keça ma min e yan keçxala min e dibê ji min re bêz nadim ti kesî. Û ti zanî sed carî wî xortê di re daye û standiye, sed carî belkî ramûsanê ji hev distandina, sed carî belkî tilhê xwe kirine nava tilhê ve û bi meşîne bi dizî li dever nada û ti vaqa tişta zanî. Û ti zanî dilketin nexweşînik nefsî ye, însan carkê dil bigirê heta hetayê ji bîr nakî. Yanî tê çilo rex wê keç amê û wê keç xalê, tê serê xwe deynê ser balguh û balîfê wê û fikrê wê li deverek din e û hişmendiya wê ne li cem te ye. Tu ji xwe fêht nakî. Bi rastî jî gelek xurafatê ku ketine nav me birayê min, ez nabînim edet û teqalîd, ez dibînim ehmeqî û bêaqilî. Edet û teqalîdê me di demîrê me de, di ojdanê me de. Di bextê me de, di qelem û zanebûna me de. Divê em ji xwe re adet û teqalîdnî nû li gora vê demê ji xwe re ava bikin. Tiştê başî berê em navêjin. Lê tiştê ku ne baş bû, tehdêrî gihand me û civaka me, divê em wan tişta bavêjin û terka wan tiştê vala bidin birayê me. Ne te hatî vê derê te ji ber wan edet û teqalîda bazdaya. Ji ber ku wan edet û teqalîdê ku tu bêjê na nedaye te te bazdaye te hatî van welata. Te ew edet û teqalîd kirine tûrik û ew avêtine milê xwe û te aniye vê derê û tu kê serê zarwê xwe jî, zarwê te yî ku li vê dê mezin dibin. Ew fi'l û finas, ew dîn û edyan, ew rojî û nimêj, ew şêx û melayê bi şaşê qirêj. Yanî te heme çik dîse kirine tûrika û te anîne van welata tu hatî çi birayê min? Tu ne yê van welatayî tu ê xabet kî yan tu ê sehra kî yan tu ê nava çiya kî, çiya kî xirî vala te tê de bieyşê ji xwe re tu heywan heywanê sehraê yan ê daristana û bi hev re bijîn. Ji xwe re pezna bikire û li ber wî pezî be me îhtîramî şivana re. Silav û rêz ji bo ne her însanekî bi rêz. Bi rastî edet û teqalîdê qirêj divê em ji nav xwe bavêjin û edet û teqalîdê ku başiyê, xweşiyê ku didan me di jiyana me de em wan bigirin û em jî wek dinyayê û alemê ji xwe re pêş kevin, em jî zane bibin ta belkî Xwedêya, Xwedêya ferecek xêrê bi ser me de bînê ku em jî demîr û henanet û ojdan û başî û xweşî bikevê dilê me û bikevê fikrê me. Xwedê berê xwe bidê me ku em jî bibin xwedî bostik ax û erd û welat û em jî karibin di welatê xwe de nankî tê de bi silametî û bi başî û bi xweşî em bixwin û em jî zarokê xwe li ser axa xwe mezin bikin. Silav û rêz.